Kurd li Şamê rewşek aloz derbas dikin, li gel ku cûreyên karê wan rawestiyane, ji sedema wêrana rejîmê ji zemîn û jiyanê re. Kurd yê ku piraniyê wan di avahiyê de kar dikin yan jî di xwaringehan de karê wan rawestiyaye. Bi sedê malbatên Kurd yê ku pariyê jiyana xwe jê dixwarin bê kar mane. Zilamê me tu karê nake, şixul nîne. Şixul gelekî kêm bûa. Em ji feqîrtiya me, ji rezîliya me, zarokê me gelekî şepirze bûne. Em vî şixulê her di mala xwe de dikin ji hima em em xwe biqedînin. Ji ber va esarê giran, ji ber va tiştê biha yanî yanî em nema karin kîlo birinc bikirin nema ji me tê. Ne şixul heye, ne ew heye, ne tiştek heye em em gelekî şepirze bûne. Şixulê me niha gelekî kêm bûa. Ji ber niha hara hemî kirmanc bû teqrîben. Şixulê me baş bû. Şixulê me ser kirmanca bû. Kirmancê me kes nema şixul nema alem hemî çûn. Şixulê me gelek kêm bû. Û şixulê me yanî kêmî nêbî jî çêbû. Bi şekil am şixul nema. Di navbera mayîna malbatên Kurd li Şamê yan vegera wan li welêt gelek astengî hene, yek jî rewşa aloz li herêma Kurdî ye ku bi hezaran penaberî Başûrê Kurdistanê dibin. Mana me ya li Şamê sê xalê giring hene, ew her sê xal em hiştine ku em li vê dê bimînin, yek ji wa em xwedî malbat in, Karê me li vê dirê ya em judebûneke me ji vê dirê bibê hinekî me dê zehmetî dît. Ji ber ev demeke xweş em di Şamê de rabûne û vegerandina me ya ku em vegerina cih ji kê li Qamişlo Cezîrê hinekî me zehmetî dîtin. Bihtirîn di vê dema talî de ev nakokiyê ku di cih de çêbûn, ev şerê ku çêbûyî, kuştin zêde bû, hinekî tirs bi rastî çêbû. Bihtirîn hiştin ku em li vê dê bimînin. Wek xala siya ez dima xuyakirin û çûna me ji vê dirê yan bê em derkevine ji dervî welat yan bê em bimênine li cihê xwe, cihê warê xwe ew jî kê bê kar û bê amel hinekî ji me re zehmetî ya. Bi şekil am hemû tişt zehmet bû. Ji alî es'ara fe ji alî yanî tu çê te derdikevê tu nizanî ino mesîreyê vî însanî çê vegerê wele na vegerê. Û es'ar bi şekil am gelkî tişt giran bûne. Meîşeta me ne weke carê ya. Tu şixulê tu naşixulê tiştek nexuyaye. Em dixwazin herin bajarê xwe yê Qamişlo jî. Bes bi nefs li weqt oda li wê dê jî kambax dibê hino hino. Em jî mane mihtar. Em ne nizanin ne li wê dê bimênin ne li vê dê bimênin. Ev medama min e û keçike min heye kurikî min heye. Bes niha weqt li halî wellah elazîm yanî yanî eyb ser me ve tê em munasebet tê yanî em dikevine teya xwe de em ê çilo vê munasebê pêk ên. Em ê çilo vê munasebê meşênin. Yanî yanî heta musaedata nikarin bi alemê re bikin. Carek însanekî feqîr ba mesela bi rê re çûba yan keza musaedat me dayê îde çavê me destê alemê ye. Wa yanî zehmet bû te fêm kir û em dixwazin. Di navbera tunebûna kar û rewşa aloz li seranserî Sûriyê pir çîrokê xemgîn derbas dibin, gelek ji wan dûrî çavê kamîreyan.